Li Kobanê temaşevanên hêja ne tenê şer û tehdîd hene, li Kobanê gelek tiştên ciwan hene, bi taybetî zarokên dibistana gundê Qirêşîkê ne li Kobanê. Binêrin, di vê serma zivistanê de derketine pêşiya dibistanê li gel mamosteyê xwe Mehmûd Qadso rawestiyane li pêşiya derî. Berî ku dest bi dersan bikin çi dikin? Ey Reqîb dixwînin. Sirûda niştimanî ya kurdî Ey Reqîb. Zarokên şirîn, bi rastî bi dengekî gelekî xweş wê sirûda niştimanî Ey Reqîb pêşkêş dikin û min hez kir hûn bibînin pir xweş pêşkêş dikin wê sirûdê. Ez ê ji we re behsa Hec Fexrî bikim. Dibe ku hûn ji min bipirsin, dil bixwîn, Hec Fexrî kî ye em nas nakin. Ez ê we bidim nasandin, xelkê Efrînê wî baş nas dike. Hema bêjin kesekî ku li cem wî goşt nekirîbe tune ye. Qesabekî navdar yê Efrînê ye, her kes wî nas dike li wê devera ku lê dijî. Sala 1967an li gel malbata xwe ji gund bar kiriye çûye li Efrînê bi cî bûye, dest bi karê qesabiyê kiriye, goşt firotiye û pêwendiyeke wî ya baş li gel xelkê Efrînê hebûye. Hec Fexrî 69 salî ye, bi temen e yanî lê hîn maşallah weke gêncekî karê xwe dike û hîn jî westa nebûye. Hinek dîmenên taybet ji Efrînê ji me re hatine, raporteke ciwan e lê temaşe bikin. Hec Fexrî xelkê gundê Elî Begê ser bi herêma Efrînê ye. Goştfiroşekî navdar e li Efrîn û gundewarê wê herêmê. Sala 1967 an ew li gel malbata xwe ji gund bar dikin û li bajarê Efrînê bi cih dibin. Temenê wî 69 sal e. Lê hêj ew bi dilxweşî di karê xwe de çalak berdewam e. Ez Hec Faxrî me. Bî teqrîben 65 sol, 65 sol ez vê senetê dişorim û min ji vê senetê hez kir, vê mihna min jî hez kir û heta nokra ez tê de dişorim û ez jî qiçkî min. Qiçkî min jî dişorim bi nefsê min saetê û bavkî min ev solê dîrim ber destê qesîb. Tu zanî? Yanî ez du sol, sol bi çar soraq ez şixulîm. Yanî du sal ez şixulîm teqrîben heşt soraq. Û min ji vê saetê hez kir û ez dişixulim heta nokino. Bêhtir ji 60 salî ye ew di vî karî de kar dike û ji zarokatiya xwe ve pê pabend û serkeftî ye û ji karê xwe hez dike. Hec Fexrî di zarokatiya xwe de li ber destê goştfiroşan fêrî vê pîşeyê bû û her tê de berdewam e. Ez pir jî cem xelkî şixulîm. Ez li her derekî şixulîm. Yanî tu kî bibî ez li heta li Îmaratê şixulîm. Ez li Siûdiyê şixulîm. Ez li Efrîn şixulîm. Yanî pir dere şixulîm. Li Hemeyê şixulîm. Li Sedristan ez şixulîm. Yanî ez pir şixulîm. Korê min senetê min yanî hev cem xelkê dişixulîm. Teqrîben 25 sal jî ez li ser hesûbî xwe, li mehelê xwe yanî ez dişixulim. Û elhemdulillah em yanî ez ji vê mihnê hez dikim, ez dişixulim min vê mislahatê min hez kiriye. Hec Fexrî bi geşbînî û şanazî behsa karê xwe yê goştfiroşiyê dike ku ne tenê li Efrînê lê belê zarokên wî jî li bajarê Helebê kar dikin û bi romet û serbilindî debara jiyana xwe û malbata xwe dike. Li nav xelkê jî cihê rêzgirtin û hezkirinê ye.